Her dem û demê we xweş be guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM, bernama Huner. Careke din em li we vegeriyan bi mêvanekî nû, stranên nû, renga renga. Ka em bi hev re li ser hunerê nas bikin, em pirsê xwe ji mêvanê xwe bikin. Mêvanê me hîro mêvanekî hêja ye, delal e. Ji gundê Kerbetilî mêvanê min e. Mêvanê me hîro Fewaz Xelê, hunermend Fewaz Xelê. Tu bi xêr hatî. Sax bê, xêra Xwedê li te be, Xwedê ji te razî be. Spas, sax be, Xwedê ji te razî be. Mamosta Fawaz tê destpêkê strankê guhdarî me bike berî em pirs û bersiva dest pê bikin. Tirkî fawe. Em ê strankê ji te guhdar bikin. Tamam. Tê çi guhdarî me bike? Strana me destû lingêm gelek hunermenda gotiye. Belê. Em karin ji wir veya bêj. Em ê ji te guhdar bikin. Dest û lingim girêdane bi zincîra yadê Berê min dane zindanê ji bo Kurdistanê Ew dilê min pir mezin e ew tê de hepsî ne Tême destê dî û bava têm çavê wê yarê Dest û lingim girêdane bi zincîra yadê Berê min dane zindanê ji bo Kurdistanê Ew dilê min pir mezin e ew tê de hepsî ne Tême destê dê û bava têm çavê wê yarê. Dibim buhar hatiye welat her der kiriye xelat Bilbil bi gulê şaye nêrgiz temaşeye Çem û rûbar diherike xum xum û zelale Zozanê min xemilandî Bihuşta cîhan Dibim buhar hatiye welat Her der kiriye xelat Bilbil bi gulê şaye Nirgiz temaşeye Çem û rûbar diherike Xum xum û zelale Zozanê min xemilandî Bihuşta jiyan Dest û lingim girêdane bi zincîra yadê Berê min dane zindanê ji bo Kurdistanê Ew dilê min pir mezin e ew tê de hepsî ne Tê me destê dê û bava têm çavê wê yarê. Deng û hestê te her hebe lî dinê. Sax be. Saeta te xweş be. Te xweştir sax be. Destê te sax be mamosta wan. Mamosta Fawaz em ji te nas bikin destpêkê de. Fawaz Xelî kî em ser kesayeta te nas bikin destpêkê. Ez ji gundê Kerbetilî me. Ser çavê me. Em di malbatek yanî normal de mezin bûne. Malbatek Ne zengîn û ne feqîr malbatek wesat. Belê. Di nav vî gundî de yanî me dest wek dibê karê me yî gundîtî bû, pembo bûn ev tişt miştana me ev kar dikir. Di vî hawî piştî wê yanî gelek gihan min ku dengê te xweş û me ji xwe distira hevaltî wan werin. Got dengê te xweş e û bi rastî spasiya herî mezin ji ji apê Mihemed Salih re ye ew bavê Rûbar. Silavên taybet ji bo wî. Ew wî gelekî yanî ji alî hunerê de wî ez pêş dixistim. Yanî ba min dikir ji alî strana de. Yanî him gotin dida min him stranî nih çê dikirin û him jî em ji xwe fêrî strana dibin. Erê wan. Saetayî xweş be. Xweştir. Mamoste Fawaz ji xwe di warê huner kûyî re gelekî firê. Kê bandor li te kir di warê hunerê tu xwe bi hunerê girêd? Bi rastî ew tiştê berê me yanî bavê me li musecela gudarî dikir. Ê bavê me şixulê dengbêjî gudarî dikir. Dengbêjî û şixulê mawanê berê. Dengbêjiyê berê gudarî dikir. Bavê min gelekî ji dengbêjiyê hez dikir. Bavê min û laya apê Mihemed Salih ew jî yanî ji kevn di endamê koma bû, di koma de bû. Meselen êg êgil ce meha Selman bû, Selah bû, bavê Elî bû. Bavê Elî wî ew di şano di kar dikir. Yanî me li wan dinerî, me li wan dinerî em gelekî yanî bi wan re girêdayî bûn. Heta demekê jî di Ji kevn di eyamê koma ceng bû. Ne zîlan bû koma dirbîsiyê ne zîlan bû koma ceng bû. Stran kasêtek li cem el gund secilandin. Wê çaxê yanî xwe têk em çavan ketin gi strana disecilîn rastî îja em Me dixwest em jî ji xwe belkî bibin wek wan, me digot bes em ê gudarî bikin strana ji bo ku em jî karibin mesela bibin hunermend, em werê rokê ji roja em stranekê çêkin em jî bisecilînin. Yanî wan bandora wan li me bû. Me li wan dinerî meselen di koma distrên xaseten bavê Rûbar ew berî gişa te dî kevn têde bû. Pê wî re Selman, Selah, Silêman evana gişa strên. Silavê min ji bo wan giştiya. Yê me jî ji bo wan heye û Silav û rêz ji bo wan. Mamoste Fawaz huner gelekî xweş e yanî gotina serokatî dibêje welat bê huner nabe. Belê. Huner gelekî berfireh ye. Yanî kîjan salê de bû te tê bîra te dema te nih biryar stend te hilbijartina hunerê. Ji xwe ket riya hunerê de. Sala tê bîra te di kîjan salê de bû? Na ew sal yanî nayê bîra min ji ber ku. Ez bawer im kevn gelekî. Ez eyamê di medresê de bûm min distira. Wextê ku min distira me min zimanê erebî me dixwend. Belê. Me zimanê erebî dixwend. Îja me stazê me ew jî ereb bû. Bavê Rûbar stranek çêkiribû ji Newrozê ji Newrozê. Ser çiya em veşartîne û derê hepsê li me veke. Ev stran ema te devê kîjanî ji malbatê vedikir ev stran digot. Em piçûçik bûn. Hema gi dibû hisa mosîqa min tim dihişt taliyê. Ew stazê me min dihişt taliyê. Digot de ji bo tu ji me re wê stranê bêje. Yanî belkî jê fêm nedikir bes min ew stran digot ji Newrozê ji Newrozê. Ez sefê pênca bûm ê şeşa bûm bi zebit yanî wê çaxê me du stran ji xwe re yanî ne enû min dest bi hunerê kir. Yanî me tijayê dest em huner teqrîben di vê şoreşê de me dest pê kir resmî em ketin koma me di koma di kar kir û me dest bi hunerê kir. Ema wê çaxê me ji xwe re distira şixulê hevaltî bû, şixulê malbatî bû, şixulê gundîtî bû em me ji xwe re werê distira. Di kareke heba mesela em diçûn karekî me distira. Ma jê pê ve. Mamosta Fawaz pirsek, çima di berî şoreşê te we dest bi hunerê nekir mînak? Hebû berî şoreşê hebû bes yanî tu bê çawa derfet ji me re tinebû. Derfet tinebû. Çi zehmetî bûn mamosta Fawaz? Zehmetî pir bû. Wek çi? Yanî te berê xwe da yanî dema ez bînim ser Newroz Di roja a di xuyayî gişî cem e Newroz bû. Ew jî heya gi Newroz, heya gi provek wê dihat kirin, heya karekî wê dihat kirin bi zorê bû. Herrî bû, ezab bû. Geleka tê dikar dikir. Salekê min jî tê dikar kir. Cejna jinê de em derketin di heştê adarê de. Em li Kepez derketin ji kevn de bû dor. Kev bû 2002 bû, sê bû, çar bû tişkî werê bû. Em li Kepez derketin û salkê da jî min karê ê komê jî min kir. Ema ji 2011 vir de me re fermî dest pê kir. O fermî jî dest bi kar kir. Derfet çêbû ji xwe şoreşê Derfet jî çêbû, şoreşê dest pê kir û berê huner yanî te karê Newrozê tenê dikir ya jî tê derketa daweta. Ê karê daweta ne ne huner e edên belkî. Yanî hunermend gerek her karî bike ne tenê dawetê be. Yanî gerek çi kar we pêşiyayî bê kirin. Belê. Em strankê ji te guhdar bikin Mamosta Fawaz. Em ê bêjin. Tê çi stranê guhdarî me bikin? Em ê stranek Şehîd Serhed bêjin. Ez Kurdistan im. Ez ji te guhdar im. Ez Kurdistanım, bûka cîhanim, cihê mêranî şerê giranim. Ez Kurdistanım, bûka cîhanim, cihê mêranî şerê giranim. Kaniya jînê warê hebûnê, li hêviya we me rojê dertînim. Kaniya jînê warê hebûnê, li hêviya we me rojê dertînim. Xwediyê serok û al û partî me, hemî petrol û zêr û zêvî me. Xwediyê serok û al û partî me, hemî petrol û zêr û zêvî me. Dayika mezlûm û Kemal Xeyrî me, leşkerê rojê berxwedana me. Dayika mezlûm û Kemal Xeyrî me, leşkerê rojê berxwedana me. Saet xweş. Saet xweştir. Gelekî xweş bû û hezar rehmet li gorayî bi şehîd namirin ji xwe em bejna xwe şehîdar tewînin. Belê. Strana wî herî hat diyarkirin ez Kurdistan im. Ji xwe hunermend wextê helbestî wî hebin, stranî wî hebin ti carî wenda nabe. Wenda nabe. Ana Şehîd Serhed heta stranî wî, helbestî wî Li dinyê hebû hunermend tim bi bîr bibînin. Serhed tim û daîm yanî erê şehîd ketiyê bes tim di bala me re de yê em dibên şehîd namirin. Şehîd namirin ji xwe em bejna xwe ji ber li ber wan ditawînin. Mamosta Fawaz strana ez Kurdistan im gelekî xweş e. Ti hestekî digînî wî guhdarê xwe. Ev stran Çi qasî hezkirina te jê re heye? Bi rastî stranê Serhed tu li kîjanê guhdarî dikî yek ji yekê xweştir e. Yek ji yekê xweştir rast e. Yanî hestê hestê Şehîd Serhed xweş bû. Yanî ana ê me ew Kurdistan im keçek dî bû serbanîka yanî dengî wî xweş e bi îhsasekî distrê. Yanî bandora wî li gelek heba heye. Yanî gelek jî ez bala xwe dê min li Rojava Gelek jî bandora Şehîd Serhed li wan bûyî stranê Şehîd Serhed dibêjin. Belê. Pir xweş e. Mamosta Fawaz di di warê filma de ez bawer im te kar kiriye. Belê Dikariş me hinekî 2015 de Belê. Bi rastî 97 98 ez koma ceng de bûm. Wê çaxê me pembiyê mala heval Selman diçinî. Belê. Ez di komê de bûm, ez endamê şano bûm wê çaxê me nedistira. Belê. Ez endamê şano de bûm, me mesrehî bavê Elî re min çê dikir. Ez pê re bûm. Piştî wê silavê me ji mamoste Xalid re jî heye, Xalid Silavê me jî ji bo wî. Ew jî mamosteyê şano li Cemel Dirbêsiyê. Ew jî gelekî yanî rê li pêşiya min vekir. Min şano gelek derba pêr jî min lîst. Belê. Li vê der Dirbêsiyê şano hebûn me me tev dikar kir. Mamoste Xalid me re bû, min şano lîst. Piştî wê eyamê ge me şano li Dirbêsiyê çê dikir, wê çaxê heval hatin got em dixwazin çend endama ji navenda Dirbêsiyê filmek heye em dixwazin filmekî çêkin. Belê. Ew çaxê em gelek ji Dirbêsiyê çûn lê ê ge tê dikar kir di film de ez û Şervan bû. Tu Şervan bû Şervan me tev dikar kir me di film de me film teqrîben me xelas jî kir. Film pir xweş derket. Belê. Film ka çawa çêbû em jî nizanin. Film baş derket yanî piştî yanî min karê şano jî dikir û ê ê hunerê jî dikir muzîkê me distra jî bû an re. Şano di kîjan beşî de we tê xebat dikir? Çawa yanî? Di warê mînak mijarê we çi bû? Ê komîdî bû ekter çî piranî me komîdî çêdikir. Ji ber ku de Di demekê de gelekî ke ê me yî kesê me yî bakur dihatin vê de jin ji vir dixwestin. Yanî di wê wexta ku me tê dilîst me wek mekteba jina me çêkiribû. Yanî komîdî tişkî komîdî em karibin bigihînin gelê xwe. Mijarek temam tê bîra te tê bî Tamam. Yani ê me ê Kiş tê bîra te tişme re ana bêje. Tê bîra me kenêm tê. Ji ber ku min dewra tê lîst dewra me yekî wa şixulê zerana bû min nikar. Em ji te tu guhdarî me nake. Na. Bira bimîne ki me şano çêkir em karin ji wir şano bilîzin tê de. Belê. Em vegerin li ser hunerê Mamoste Fawaz. Huner Yanî di warê hunerê de bi rastî yekî xebat bike gehestekî negîne guhdarê xwe xebat bike xebatê xwe bi dil û can bike wê hest bike guhdarê xwe. Ji xwe di vir de te bîr anî tê ji xwe di warê şêxanî jî tu distirê di warê xemgînî jî warê şoreşgerî jî tu di her beşa distirê. Belê ez piranî. Mane te dî me a me berî vî hayî me got me got kes nî hene bandorê li me re dike heta gi me re lê gudarî dike. Yanî ez Selman û Selah ji min bêtir di komê dimane ew ji kevn di tê de ne. Ew gelekî tê dimane. Hema dikare bêjî ji heştê wan de yê. Maşallah. Ez zanim hema nayê bîra min. Nayê bîra min ew kengî di komê de ne. Piranî Selah û Selman Soranî dibû. Yanî wextê ke ji derva mesrehê min wan gudarî dikir Soranî siran pir kêfa min cih dihat. Yanî bandor li min hat kirin. Wextê ke ez ketim komê, ez ketim komê piranî ez Soranî dibêjim. Yanî min stranê Soranî hafiz dikirin, stranê lef ê Dîlanê min hazir kirin. Şêxanî min distira. Meselen stranê ê wa giran Min kêm digot. Ez ti carî mesela min ez şer nabêjim li malê ku me ji xwe raşt e ez tembûrê dixim tembûra me ne pir zêde xurt e. Li malê mesela carna werê civatnî çêdibû me li tembûrê dixist stranî werê giran me ji xwe re digot. Ema ku di komê de piranî em stranê min stranê lef digotin. Û tu soranî jî distrê. Soranî jî distrê me. Ez ê pirsekê ji te bikim tu çawa Yanî zimanê em bêjin zimanê soranî lehcayê ne gorî lehca kurmancî ye. Te çawa xwe fêr kir? Stranê soranî çawa em dibêjin yanî ne nû ana meselen em kurmancî dibêjin em jê fêm dikin. Belê. Em dibînin meselen yeka tu jê fêm nekî jî dikari meselen xwe bigihînî viya viya tu nas bike wateya vê gotinê çi ye tu kar xwe bigihînî. Borîn. Stranê Soranî bes tenê me ji devê hunermend girtiye. Belê. Çawa yanî ev hunermend çawa dibêje me ji devî girtiye bes ino tu ji min re bêje tu bê ka çi mana wê çawa tê ez jê fêm nakim. Ji ber ku ta carekê de. Birovê me yê Newrozê taliyê em ê prova bikin û em derketine ê taliyê ser cîhazên heval giş hazir bûne û stranê bi soranî ne. Belê. Û hevalekî soranî jî hazir bûye. Eywa. Ê ez ketim tev. Ya min got heval ez ê stranê soranî bêjim lê heval min tiştekî şaştî kir kêmanî kir. Dikar li hember hevalê ez ji min re nebêje. Piştî em derketin alîkî bê ev şaştiyê. Îja piştî me xelas kir min got heval ka stran çawa min got heval got te giş nefsa hunermend gotî yanî tu şaştiyê te tune min got bira we rê biçî kir. Yanî no manayê ez nizanim. Îmam Mistefa wan ji xwe rast ana belkî ez ji te guhdar bikim ji xwe ana min ji te guhdar bikin belkî ez jî ji te fêm nekim bes tu dibêjî gerek Gotina tu jê fêm bike ne wilo ye? Ne, ne ino min gotiye ino ez gotina gişî jê fêm nakim, gotina jê fêm dikim bes hinek hene giran e me re nikar. Nayê fêm Tu stranek soranî guhdarî me bike. Soranî ana bêjim yani. Ê em qetikekî bêjin. Na na du qeta bê çima Na na qetekî biçûk bêjin. Qetekî biçûk. Tamam rehet be. Ka leflê. Hey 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 her yezden bawakin her yezden bawakin her kem lê minalin her kem lê minalin her keçkî wî pir bûn her keçkî wî pir bûn her xwa wî bi rîhanin her xwa wî bi rîhanin o o oy o o naye û naye û bo dekim ez tê were û dî dekim mêr û dar çû hewşêkim Yexsê xwe ji bo dikim soza mala berzêkim O o ho ho nayê û nayê û bo dekim Ez tê were û dî dekim Bê rewdar çû hewşêkim Yexsê xwe ji bo dikim soza mala berzêkim Ev soranî. Saeta te xweş bû xweş got te xweş got. Xweş na yanî me hafiz kiribû. Bes me haziriyê soranî nekiribûn îro em tişkî bêjin. Em me got qetekî. O te guhdarî nekir. Saeta te xweş bê, saeta te xweş mamoste wan. Destê wesan bû. Gelekî xweş bû. Bes te tamam bikira wê hîn baştir ba. Ez tirsiyam ku rab dîlan bikin. Mamoste Fuat ji xwe te got ez lev jî distirîm. Yanî tu lev distirî ji xwe stranê şêxanî, stranê bi moral tu distirî. Belê. Herî herî kêm tu xemgînî di warê xemgînî distirî. Çima taybet yanî tu moral distirî ji xwe di warê xemgînî jî de yê, di warê dayikê xerîbiyê çima taybet te moral hilbijartî? Bi rastî em di koma de mezin bûne. Belê. Di koma de. Yanî tê her cîkî berê miletê me giş xemgîn in. Tu dilê kîjanî vedikê hezar kul tê de ne. Belê. Tu stranek wa xemgînî jî dibêjê tew xerabtir dibe. Yanî me dîtin em me dest bi stranê coş kir. Yanî me em dibên hema yanî bira pênc deqa tenê piçek kêf tê ker dilê wan. Yanî ji dîlanekê ewa em piranî em diçûn şahiyê me yê hevala ê YPG, YPJ texrîca wan hebû em diçûn wê dekê. Belê. Piranî texrîce giçê dibe yanî kî stranê giran dixwazin, giran xemgînî naxwazin. Piranî stranê ê ê herekî dixwazin ji xwe dîlan bikin, kêf bikin. Ev vana dixwest ji ber vî me piranî me ev stran digotin. Dilşahiya koma tu ji xwe bi kom bi hevalê xwe re hûn şahiya geleka hazir bûne. Belê. Stranê moral we. Ê me ez em dibên em hunermend in em hunermendê koma ne. Ez ez pir serbilind im ez îro endamê koma Zîlan im. Ez ez xwe nabînim wek hunermendekî ez xwe têk ez diştexilim ez dibêm ez endamê koma Zîlan im. Ez ne hunermend im. Ez bi komê têm xuyakirin. Wextê ez û hevalê xwe li kêleka hevdu distirên bi rastî pir moralekî xurt em derdikevin distirên. Hunermend pir hunermend hene derdikevin bes êm ez wek endamê Koma Zîlan ez dibêm ez endamê Koma Zîlan im ez ne hunermend im. Tu xwe nabînî hunermend? Ez xwe nabînim Endamê Koma Zîlan. Endamê Koma Zîlan. Silavên me taybet ji bo Koma Zîlan tevahiyê heyî û karmendê wê. Endamê Koma Zîlan. Û karmendê wê. Belê. Mamoste Fawaz ji xwe em ji te nas bikin. Di warê hunerê de te berfirehî dayî pêşiya xwe, moral te distirê te ji xwe ana te stranek taybet te ji me re hazir kirî di dawiya bernameyê em ê bi strana te bi dawî bikin. Yanî te. Hûn çawa tu çawa koktêl dike tu tevlî hev dike mînak em ê bên perçak strana filan kesê perçak strana filan kesê tê wan bi awaz dikî tu wan bi moral dikî yan mînak ew berê bi awazkirîn tu wan dikî yek û tu wan dibêjî çawa dikar ji me re şîrove bike. Na ewilî dê berî di 3-4 sala de me komê distrayna kesî Ev tişt nedigotin. Belê. Me koma Zîlan me çawa dikir me stran tanîn, stranê filiklor me tanîn. Belê. Qetek ji vê stranê, qetek ji vê stranê, qetek ji vê stranê me giş tev hev dikir. Her yek meselen ev strana ritmê wan giş wek hevdû. Me li pê hevdû rêz dikirin. Yanî rast e ezabê wê heye. Ev stran heya ki tu wan bi ser hevdû tîne, ino ev stran li vê stranê dike heya ki têke pê wê. Belê. Me hewa dikir ê min bala xwe dayê ana belkî tu bala xwe dê stran hunermendê me ê ê ê kurd bi şeklekî am. Belê. Giş li filklor vegeriyane. Rast. Kamilê wan li filklor vegeriyayî. Stranê me yê filklor rastî pir xweş in. Bes lê çawa dikin muzîkayê diguherin, muzîkayê nih dikin van strana. Ê wek ez ez çawa dikim min stran ne ê me ne stran malê filklor e. Belê. Filklorê me yê kurdî ye. Çi strana me filklor xwe têk bê gotin rastî pir xweş e. Yanî xwe têk neh dibe pir xweş e. Îja hunermenda gotiye, me ji devê hunermenda gotiye û em dibêjin. Ji xwe hevkarê me Hesen li ser kontrolê xwesteka wî stranek filklor. Tê stranek filklor guhdarî me bike Mustafa. Tamam em karin bêjin. Me xwest em stranek me heye. Belê. Stranek Bavê Rûbar çêkiribû awaz û gotin te got stranê xemgînî me xwest em bixwazin karin bêjin veya em weya bêjin û em ê filiklor bihêlin taliyê ji bo Tamam ka em ji te guhdar bikin. Hevkarê te Hesen belkî taliyê dîlan bike. Em ji te guhdar bikin. Tamam. Ev stran gotin û awaz ê Apê Mihemed Salih Bavê Rûbar. Belê silavê me ji bo wî. Şehîd e. Belê. Hey şehîd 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 şehîdê xaka pîroz Pekrewanê gelê xwe ye bêlkir armanc û soz Hey şehîd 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 şehîdê xaka pîroz Pekrewanê gelê xwe ye bêlkir armanc û soz Tu rûmeta gelê xwe ye sozdarê rêberê xwe Tu rûmeta gelê xwe ye sozdarê rêberê xwe. Ew dara bi xwînê te avda jê dixwin mirovatî Xwe kir pir ji bo gelê xwe da dijîn bi serbestî Ew dara bi xwînê te avda jê dixwin mirovatî Xwe kir pir ji bo gelê xwe da bijîn bi serbestî Saz û awaz û stran e him sema him helbestî Saz û awaz û stran e him sema him helbestî. Yekemîn hîmê te danî tevlê dibin yek bi yek Tim bilind e armanca te gihaye birca belek Yekemîn hîmê te danî tim lê dibin yek bi yek Tim bilind e armanca te gihaye birca belek. Ji bo. Bo gelê xwe tu ye padîşah û melek. Ji bo gelê xwe tu ye padîşah û melek. Em vê stranê diyarî malbatê şehîda dikin û şehîdê Kurdistanê tevahî. Û şehîd namirin. Û şehîd namirin. Saeta te xweş be. Te xweştir. Mamosta Fawaz stranek pir xweş e, stranek gotinê wê qelew in, stranek tîpê wê zêrîn in. Ev stran apê te nivîsandî. Apê Mihemed Salih bavê Rûbar wê çaxê berî Newrozê em çûn cem wî. Belê. Me cêr got stran ji me re lazim bi rastî gelek stran cem wî hene. Ew strana dinivîsîne. Ew ji kevn di komê de bû. Belê. Min rabû ev stran ji me re hazir kir awazê wê û gotinê wê tev Û we got. Me got. Saetayî xwe ji vê stranê ku lo derxist holê û li ser şehîda şehîd namirin dîsa. Mamosta Fawaz apê te te got strana pir dinivîsîne bavê Robar û ew jî Ew jî pir li xemgînî dinivîsîn yan? Ê wele stranî wî hene, stranî pir hene bes dikaribê jî piranî werîn ser şehîdan e. Stranek çêkiribû li ser dayikê min te lorand, min te hejand. Ev pir pir stran çawa dayik dergûşa xwe dihejîne û di ber wê dergûşê re distrê û stran ev a wî bû ew jî. Di koma Zîlan de wê çaxê hat derxistin kasêt bû secilandin. Belê. Stran cem wî henî yanî yani dikare bêj sê ribê wan xemgînî hene. Xemgînî. Xemgînî. Êşa miletê xwe dibêjî. Derdê miletê, êşa miletê ser Kurdistanê yanî gelek stranî hene. Saetayî xweş be. Silavê me ji bo wî bavê Rûbar. Mamosta Fawaz em Behsa hunerê dîsa bikin di hunera te. Te got ez ji xwe di warê komê de te şano jî dike, di warê hunerê de strana jî dibêje û ji xwe di warê muzîkê de jî ji xwe tu li temborê û tu lê dixîne ne? Ez wek wek fermî ino ez temborê xim ez lê naxim bes ji xwe kesayetî re ez lê dixim. Yanî endamê Koma Zîlan ê tembûrê dixit ê gil aleta dixin dikare bi şeklekî am ew giştik lê dixin. Belê. Bes ino ê esasiyat kî ne heval Selah e, heval Nûrî ye, Belê. heval Wael e, evana heval Elî Feno ye. Em bêjin Elî Feno û û Selah ew endamê Koma Kîkan in. Belê. Bes lê bi Koma Zîlan jî kar dikin. Yanî ji ku tê xwestin ew Dadigirin. Dadigirin. Ema dibîne ser endamê Koma Zîlan giş lê dixin. Val ela li erbanê dixe, li orgê dixe. Ya û tu di huner, çand û huner de yî û hevala te fêr nekiriye karmendê wê. Çawa yanî? Te fêrî yani klarînê, te mê bên keman, alatê muzîkê yanî. Na evana na evana me milê nexist, sebra milê nayê yanî ev kêfa min ji bilûrê re dihat min çiqasî ez biçûk bûm muhawelatê xwe kirin Ji ber ku bavê min bilûrê dixist. Belê. Bavê min bilûrê dixist min çiqasî bala xwe daye yanî ge ez li bilûrê xim min kir nekir mir derneket birê min ji min meztir mezher. Belê. Ew wî li tembûrê dixist wî ji xwe re tembûre kirî min ji xwe re lê dinerî îca berê ne wek ana bû yekî ki tiştekî wî hebaya vedişart. Ê tembûra xwe ji ber min vedişart ew derdiket bi dizî min diçû ji xwe re lê dixist hema ge dihat Min datanî min diçû xwe vedişart. Îja ew wî lê dixist yanî elesas ew mielimê min bû ez jê jêhatîtir ya derketim. Îja ê min lê dixist û min distira jî. Û ê wî hîna ew lê dixe. Silavê me jî bo wî. Ew nema lê dixe. Mezher ana endamê asayîşê ji destpêka şoreşê de ew tevlî asayîşê endamê asayîşê ana. Belê silavê me ji bo wî ji xwe di warê muzîkê de muzîk gelekî xweş e. Bi taybet tembûr mamoste Fawaz me re dibîne yek lê dide cazibiyê me re me re jê hez dike. Hezkirin me jê hez dike zehmet e hebekî me re xwe fêr dike çawa lê de bes ew jî istimrar jê lazim gi tu xwe fêrî wî bike gi hezkirina te jê lazim e. Belê. Dengê bilûrê pir xweş e, bilûr xweş e. Çima te xwe fêr nekir? Min nikarîbû. Piştî te ket çand û huner û kar. Min nikarîbû. Gelek mihawelatê xwe kir ez bilûrê lêxim, ez bielimim yanî kêfa min jêr tê bes min nema karîbû lêxistayê. Ji xwe bilûr dengê xemgîniyê. Dengekî ke hestekî xweş dide. Mamoste Fawaz em ê strana ji xwe em ber bi dawiyê diçin. Em ê stranekê ji te guhdar bikin, em ê strana te bi dawî bikin jî. Heger te bixwaze di dawiyê de tiştekî bêjî kerem ke. Ji guhdara re, şopînera re, ji hunermenda re. Dawiyê de em dibêjin çi kesê gel me guhdarî kir silavê me ji wan re ye û hemû karmendê Radya Dirbêsiyê ragihandinê û ê kontrolê Heval Mihemed taybet ji te re û çi karmendê ku di Radya Dirbêsiyê fêm dikar dike silavê me ji wan re ye û em bangewaziyê ji hemû hunermendar dikin em dibên li li çanda xwe xwedî derkevin, li axa xwe xwedî derkevin çiqasî mere karibe ji çanda xwe re kar bike, di riya hunera xwe re wê gelkî baş be. Çi kesê ku li me gudarî kir em silavê xwe ji wan re dişînin. Silavê me jî ji bo te û saeta te xweş bî roj xwe te tu û hevkarê xwe Mamoste Wail û Mamoste Ela li stûdyoya Dirbêsiyê FM hazir bûn we dengê xwe giyan civakê saeta we xweş be dîsa. Belê guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM li vê de em digên dawiya xeleka xwe bernama huner bi hunermend Fawaz Xelî hunermendekî kevn di koma di koma de xebat kiriye di warê şano de xebat kiriye saeta wî xweş bi ji xwe re hîro li stûdyoya Dirbêsiyê FM hazir bû em bi hêvî ne ku gorî dilê we bi ji xwe me niha bi strana mamoste Fawaz em ê bi dawî bikin heta xelekeke din bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Ez nedînim neharim le bile dînê û lêlê eşqê bejna çinarim dîn melhemê canê dînê re evîndarim le bile dînê û lêlê gel dînê har û dînim dîn melhemê canê dînê re evîndarim le bile dînê û lêlê gel dînê har û dînim dîn melhemê canê. Dîna min dîna bavê le bile dînê û lêlê şox û şege û çinare dîn melhemê canê bê dînê naqedînim le bile dînê û lêlê gel dînê har û dînim dîn melhemê canê dînê nîva dilê min le bile dînê û lêlê sebra hemî jinan e dîn melhemê canê bê dînê naqedînim le bile dînê û lêlê gel dînê har û dînim dîn melhemê canê. Amed aştî xwaze fêrî wek teyrê baze Kurd qêrîn û hewar em kuştinê naxwazin Amed aştî xwaze fêrî wek teyrê baze Kurd qêrîn û hewar em kuştinê naxwazin. Gelê me rabin îro roj roja me ye Cûdî û Gabar îro lê benda me ye Gelê me rabin îro roj roja me ye Cûdî û Gabar îro lê benda me ye. Roja azadiyê bela bûn li Amedê ala sor û zer me re bû bîr û bawer Roja azadiyê bela bûn li Amedê ala sor û zer me re bû bîr û bawer. Gelê me rabin îro roj roja me ye Cûdî û Gabar îro li benda me ye Gelê me rabin îro roj roja me ye Cûdî û Gabar îro li benda me ye. Agirê mazlûma Kurd dibin li Amedê lehengiya Egîda geş dibin li Amedê Agirê mazlûma Kurd dibin li Amed lehengiya Egîda geş dibin li Amedê. Gelê me rabin îro roj roja me ye Cûdî û Gabar îro li benda me ye Gelê me rabin îro roj roja me ye Cûdî û Gabar îro li benda me ye.